Li bajarokê Girkelekê Rojavayê Kurdistanê her dibe jiyana welatiyan zehmettir dibe û bi taybet bi kiryarên peyadeyên rojane li dijî welatiyan li wê deverê. Li bajarokê Girkelekê îro nerxê dolarê Emerîkî geheşt 670 lêreyên Sûrî. Bi bilindbûna nerxê dolar, nerxê pêdiviyên jiyanê wekû keskatiyê jî bilind dibe û bi taybet piştî girtina dergehê bajarokê Mebrûka ji aliyê peyadê ve lê pêşiya derbasbûna keskatiyê ku welatî neçar bûne ku keskatiyê di nava malên xwe de biçînin. Her wiha li deverên Rojavayê Kurdistanê bi giştî karmend mûçeyên xwe bi lêreya Sûrî werdigirin. Gu mûçeyên herî bilind ya karmendan 40,000 lêreyên Sûrî ne an ku tenê 70 dolarê Emerîkî. Ji alekî din ve û ji bilî zehmetiya jiyanê, welatiyên bajarokê Girkelekê nerazîbûna xwe ji kiryarên peyadê dikin û bi gotina wan sedema yekê ji koçberiya wan re kiryarên peyadê ne. Gu ev e du carin çekdarên bi ser peyadê ve êrişî xwecehiya Girkelekê yan Cumhuriyeta Niştimaniya Kurd li Sûriyê dikin û axaftinên xirab li dijî enekesê û serkirdayetiya wê datînin. Her wiha rojane çekdarên peyadê rêgirên xwe li ser rêyên sereke yên bajarokê Girkelekê û Çilagê datînin û ciwanan ji bo leşkeriya neçarî digirin û wan vediguhêzin ji bo navendên perwerdeya xwe ya leşkerî. Ku niha rêjeya ciwanan li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê kêm bûye û tenê ciwanên mayîn ji bo pêşkêşkirina ezmûnên bekeloriya mane. Ku piştî pêşkêşkirina ezmûnan dê birevin Herêma Kurdistanê yan jî welatekê Ewropayê. Ku niha rêjeya Kurdan di nava bajarok de gehiştiye serê sadê heft û yê din hemû erebên derbederin. Ji alekî din ve rejima Sûriyê jî karmendanê neçar dikin ku tevlî xulên parastina xwe ser bibin yan jî ji karê tên dûrxistin. Ku bû sedem ku gelek karmend ji kar werin dûrkirin. Her wiha welatiyên bajarok gazindên xwe ji nanî jî dikin. Ku nanê bajarokê Girkelekê ji genimê Sayloyê bajarê Qamşlotê ku ew genim ji paşmayên genimên wê Sayloyê ye lewma nanê wê nayê xwarin. Zehmetiyên bajarokê Girkelekê beşek ji zehmetiyên Rojavayê Kurdistanê bigiştiye. Gu her bajar û bajarokekê Rojavayê Kurdistanê di wan zehmetiyan re derbas dibe. Lê tevîveyekê jî gelek malbat rij din li ser mana wan di nava xaka xwe de bi hêviye pêş rojeke xweştir. Helepçe Saedûn, ARK.